Silavê var baş evano hêvîdarim hûn hemû başin selametin çend û çên ku Mahmedek kirin dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Ez dixwazim îro em hinek bela xwe bidin ser Îranê. Bi qasî 1500 genç ciwan li bendêne ku biçin ber sêdarê werin darvekirin. Waya felaket e. Divê merov vê rastiyê bizanibe, müdaxele bike, hêzê navnetewî bixe dewrê, Amnesty International yanî rêxistina efiya navnetewî bikeve dewrê û di hemî peymanan de danûstendanê bi Îranê re ev meseleya uraniyo dibe, meseleyê din dibe, divê meseleya îdamê bibe mijara sereke û merû dayne ser masaya Îranê. Divê êdî ceza îdamê bi temamî bi dawî bibe, ne tenê li Îranê li her derê cîhanê. Li Îranê pir zêde tê pêkanîn ceza îdamê. Ne weke deverê din ên cîhanê ye. Hevan ser vê meselê eger em bisekirin pir baş dibe. Piraniya însanê ku tên darvekirin keç û xortên Kurd in. 1500 insan li bendêne xwe darvekirin li benda dora xwe ne. Yani ev felaket e. Tiştekî pir ecêb e. Hevan pêşî em biçin Tirkiye, em ji Enqerê dest bi nûçeyê xwe bikin. Berdevka Dem Partiya Axifî Ayşegül Doğan bersiv daye daxuyaniya Serokwekîla Koma AK Parti Özlem Zengin me behs kiribû. Vê nîvrê me behs kiribû. Kaçî gotibû di derbarê Rêzdar Öcalan de gotibû heta niha mafê hêviyê nehatiye pêşiya me, neketiye rojeva me ser qise nekiriye. Ji ber vê yekê tiştekî wisa em nav bikirin pêk bînin û her wiha meselê din jî efiya giştî jî tiştekî wisa em vê gavê nav bikirin. Ka em binêrin Ayşegül Doğan li ser davê Dem Partiyê çi bersiv dide? Dibêje ne mümkün e ku Özlem Xanım meseleya mafê hêviyê nebîstibe nizanibe. Ayşegül Doğanê her wiha got bi Rêz Baxçelî bi eşkereyî gotiye bila rêxistina xwe lav bike, fesih bike, paşê bila were dibin sîwana parlamentoyê de ege pêwîst be mafê hêviyê bila were sepandin pêkanîn. Di ser hevdîtina bi destgirtinê re salek derbas bû. Ew hevdîtina destgirtinê wextê ku Dewlet Baxçelî çû li ber maseyên Dem Partiyê destê wan yek bi yek girt behsa wê demê dike salek derbas bû. Wekî din Özlem Zengin çi gotibû di civînên ku ez tê dabûme heta niha min daxwazekî wisa nebîstiye. Yani derbarê serbestiya Öcalan de mafyê hêviyê de berova jî vê yekê gelek caran hate gotin tu daxwazên îmraliyê ya derketina derva tune ye. Tim wisa ji me re hate gotin di civînan de. Özlem Zengin Serokwekîla Koma AK Partiyê ye. Hevan. Yani dibê ji me re hatiye gotin ku vê gavê derketina ji îmraliyê ne mijare ji ber ku bi xwe daxwazekî wisa tune ye ji îmraliyê. Ayşegül Doğan li ser van gotinên zengînê wiha axivî ne mümkün e ku Özlem Xanım meseleya mafê hêviyê nebîstibe. Ji ber ku di derbarê mafê hêviyê de Dewlet Baxçelî di banga xwe ya yekem ye ji bo bi Rêz Abdullah Öcalan de li parlamentoyê dibin sîwana parlamentoyê de bawekî eşkere gotibû. Bila rêxistin xwe fesih bike, tiştê pêwîst bike, paşê bila were dibin sîwana parlamentoyê de Abdullah Öcalan were parlamentoyê bila mafê hêviyê jî derbikeve, bila were vê derê hem axaftina xwe bike û hem jî serbest be. Eger gotinê xwe bîne cî. Çi bû Abdullah Öcalan gotinê xwe anî cî. Dewlet Baxçelî xwedî li gotinê xwe derneketiye. Yani Ayşegül Doğan balê dikişine ser vê yekê tîne bîra rêveberên AKP. Wekî din nîqaşên bi İYİ Partiyê re hene. Niha İYİ Partî partiyekî wisa ye. Yek ji partiyên Nijadperest ê Tirkiyeyê hûn ê bêje hemî partiyên Nijadperestin. İYİ Partî ji MHP veqetiya. Niha pêşengiya derdorên nijadperest dike li Tirkiye. Netewperest û nijadperest û kesên wisa rastgir radîkal dijminên Kurdan. İYİ Partî niha pêşengiya van derdoran dike. Li meclîsê êrişê ser Koma Dem Partî kirin. Provokasyon pêktînin. Dibêje bi rojane hewl didin Dem Partiyê lînç bikin. Em dizanin ku ev ne tesadüf e. Em dizanin ku ev karê hişmendiyekê rêxistintirî ye. Yani karê hişmendiyekê rêxistintirî însan wekîl bi tena serê xwe dernakeve naaxivin. Dibe ev organizekir ye. Yani hûn dikevin nava sûç hûn vê meselê bi taybetî ji bo xirabkirina pêvajoyê aştiyê hûn dikevin nava helbestekî wisa. Dixwaze bibêje Ayşegül Doğan. Zihniyeta ku hewl dide li ser mirinê desthilat, rand û kursiyan bi dest bixe. Doh vê carê xwe li ser kursiya parlamentoyê nîşan da. Ew ji xwînê, mirinê, hemasetê Sûdê werdigirin.
dibêje ew ditirsin. Yani derdorên partiyan nijadperest İYİ Parti ditirsin. Dibê ev însan ev derdor belengazin, feqîr fuqara ne, dibê ka hûn siyasetê dikin qaşo. Hûn çima ditirsin, hûn çima ji aştiyê ditirsin. Ayşegül Doğan li ser rola Abdullah Öcalan ya divê pêvajoyê de jî tiştên balkêş gotin, divê komîsyon bawekî nêrînên Öcalan bigîne komîsyonê. Yani formülekî bibîne, çareseriyekî bibîne, çi dike bila bike, ya ew biçin îmraliyê pêra hevdîtin çê bikin, yan jî Abdullah Öcalan bixwe were komîsyonê, gotinê xwe bibêje, pêşniyazê xwe yê di derbarê çareseriyê de bibêje, ji kerema xwe re bila biçin rast jê bipirsin û godarî bikin ka çima ew hêza avaker e. Bila wextê Tirkiye wenda nekin. Dibêje Ayşegül Doğan. Ne tenê wextê Tirkiye, wextê Kurdan û mafê Kurdan niha ecela Kurdan heye hevanna. Rêveberên Dem Partiyê bila tenê behsa menfaetên dewleta Tirkiye nekin. Yek ji tiştên ku ez jî hez nakim di dema axaftinên rêveberên me Kurdan de dibêjin ev tişta ku hûnê bikin ji bo menfaetên Tirkiyeyê. Ya bi destxistina mafê me yê Kurda hevanna menfaetê dewleta Tirkiye têda be, têda nebe cehnema kiriye, ne xema me ye. Ême em mecbûrin mafê xwe bi dest bixin. Em mecbûrin welatê xwe bi dest bixin. Em mecbûrin dewleta xwe ava bikin. Di encama avakirina dewleteke Kurdistanî de dewleta Tirkiye hildiweşe bila hilweşe ev ne suçê me ye. Yani em nikarin menfaetê dewleta Tirkiye bifikirin. Ême em mecbûrin li gorî edaleta navnetewî tev bigerin. Heqê Tirkan çi ye? Ême jî ew be. Eger dewleta Tirkan heye, ê Kurdan jî hebe, îcab bike xweserî hebe, îcab bike dewletekî hevbeş hebe. Eger em mafê xwe bi dest bixin, ev erka di destê Tirkan de kêm dibe, bila kêm be. Ha, hûn ê bibêjin, wextê ku aştî pêk were, wextê ku em li hev bikin, em di nava dewletekî de bi hev re bijîn, milletê Tirk jî dewlemend dibe, ji feqîr û fuqaretî rizgar dibe, rast e. Menfaetê wan tê de heye. Ama vana kêmaqilin, vana ehmeqin, vana faydê xwe jî nafikirin. Faydê xwe di şer de digerin. Ji ber ku mêjiyê wan wisa şekil girtiye. Di encama perwerdeyîkên şovenîst ya sed salî de gihîştine wê qenaetê ku eger Kurd bibin xwedî pergalekî, Kurd bibin xwedî tiştekî, mala me xira dibe, em tune dibin. Tirkbûn tune dibe. Türklük. Ya yani ev hişmendî divê ji holê were rakirin hevanna. Wekî din Wezîrê Karê Navxweyî Herêma Kurdistanê biryarekî daye bi Almanan re hevanno ka ev çi mesele ye? Hûn texmîn dikin çi ye? Yani Herêma Kurdistanê bi dewleta Almanya re lehvatinekî îmze kiriye. Wekî peymanekî biçûk e. Yani lehev kirine. Li ser tiştekî lehev kirine. Çi ye ew tişt? Keç û xortên me bila qaçaxî derbasê Almanyê nebin. Ez dibêjim qey tiştekî baş e. Ya Almanya dibêje arkadaş, heval, hûn çima hewl didin bi qaçaxî, bi rêyên deryayî yan jî bi tonan perê xwe didin şebekeyan û tên Almanyê. Wisa nekin. Rêyên qanûnî bikarbînin. Dibe em ê wekî Almanya ji vir û şûn va, em ê hinekî hêsaniyê çê bikin di çûna hatina wê Almanyê de. Yani serî me bidin, vîze dibe, tiştekî din dibe, ji bo kar dibe, ji bo ger û geştî dibe, bi rêyên fermî werin. Ji niha Herêma Kurdistanê Almanyê li hev kirine, ka çewa keç û xortê me hem ji bo tîcaretê, hem ji bo ger û geştê bikaribin biçin Almanyê werin. Heqeten jî wextê ku merov lê dinêre, Kurdistan welatê petrolê ye, welatekî dewlemend e, çima însanên me, gencê me hewce dibînin Kurdistanê biterîkînin bi wan rêyên qaçaxî derbasî Ewropayê bibin vê derê bibin penaber. Yani vaya med keve, vaya zorê med çe. Yani icap nake. Eger bi alîkariya dewleta Almanyê hevanna, mesela xortekî Kurd, keşkekî Kurd li Almanyê çi hêvî dike? Mesela li benda çi ye? Li benda karekî daîmî ye. Ji bo ku bikaribe îdara xwe daîmî bike, ji bo ku bigêje huzûrê, ji bo ku bikaribe ji nîmetên dunyayê fayde bibe. Nimetên dunyayê, yek ji nimetên serekeyê dunyayê azadî ye. Azadiya ger û geştê ye. Azadiya xwe îfadekirinê ye. Azadiya ku bikaribe zar û zêçê xwe bi rehetî xwedî bike. Ew tiştekî pir xweş e, tiştekî pir mihîm e. Merov wextê ku kar tune be, merov feqîr bikeve,
قنبه پرگالکی هیا دولتکی هیا آلیکاری دده یعنی زاروزی چه ته برچین همین قد نبه اف پرگال آلمانی هیا چه بیه جبر به انسان بری خودن آلمانیه یعنی جی بلکی پیش حکومی هیا که گنجی ما چما بری خودن آلمانیه که ام بنیرن ام پیشی و پیمانی بخونن باشه هند پیش نیازی مهنه که هونچ فکر هونچ فکر خود بیشه هوانا چای زنجفیل خوشه وزیر کاری در یه هرم کردستان نه وزیر کاری نافخواییه یه هرم کردستان ربر احمد را گهاند کش بو بلاف کرنا هشیاریه یا سر کوچبریه والگل رخصنه که آلمان پیمانه که امضا کریه لگوری پیمانه گنج جوان و جمترسین کوچا نه یاسایی بین آگاهدار کرن ریا کوچا یاسایی جوان را وره خوش کرن لگوری پولیسین آلمانیه ده 4 مهین یکم ین ای سال ده tam 22,307 کوچبر چونه آلمانیه پرانیا وان کسان کردن وزیر کاری نافخوایی ریبر احمد با آمده بونا کنسول گشتی آلمانیه ای هرم کردستان آلبرشت فون ویتکه آگاهی دایه که بنیرن آگاهی چیه بنیرن کسی که بخوازه جبو آرمانجه کی بگه جوالاته که اروپای به تایبتی آلمانیه و وره شیار کرن که دکاره برای که یاسایی برای که سالم بی که جیانه خواه مالباتا خواه زاروزی چه خواه بکه مترسی خطریه او بگه جی آرمانجا خواه یعنی چما رین نه قانونی بکارتینی دبی امی ره حسان بکن یک جوان ریان فیربون از زمان آلمانیه دولت آلمان دبیجه لباشور کردستانه آلمانی فیربن حتی نوای آلمانی و پر حد به مثلا او تشویقه که خوشه سالانه قاچاقچی هجماره که زیده یا جوان هرم کردستان برای ترکیه، اردن، مصر، ولاتندن دیگینن لیبیای دا کو جوی داره برای دریای بچن ولاتن اروپای لی پرانیا وان تینه گرتن هنکی وانجی دوی رید جانی خود ددن دا آوید دخنقن جده سپیک ایسال حتی دویامه ها طباقه نزدیک 6,000 کس هرم کردستان بر به ولاتن یکتی اروپای وچونه مثلا کشتیان آوید هون پر دبیسن هوانو جورو پیوه امی ببینن که هجمارا کسین کو زیده جباشور دچن آلمانیا هی تونه که اف پیمان جتش تکیره بیه نبیه از دبیجم قی اگر لباشور کردستان فابریقه وبن کارگه وبن جی استهدام چه ببن یعنی آتولیه جی کو جوان بکاربن تیده بخوابتن ادبیجم belki pediviyan tune ve biçin Almanya. Genç بگرانی لپی تشتی دنن یا مثلا نتنی خبات جی لپی گارانتیه کی دیگرن از بارد کم یک جوان گارانتیان جی سیاحته دخوازن بگرن ما فی سیاحت پیروزه هواننا مثلا گنجین باشور کردستان یاوی بچن کنگی چوا بکاربن بچن ولات اوروپا راحت بگرن جی کو هری زیادت کارم بچن استانبوله نها mesela idam evanno ev mesele ki pir mühime etxwazim bala wel ser meselê be ka em çawa bikin ew dîwarê Iraqê ava kiriye 205 kilometre gelo ew zirara mafê Kurdan heye tune tabii ki ji bo zirara Kurdan heval elbet yani tirsa me çi ye sibê dusbe dewleta Tirkiye wextê êriş bike ser Rojavayê Kurdistanê milletê me dikare divê bikare بازرگانی خواه بدومینه چون هاتنا عراقی دبی وبه ری هبن سینور هبن اما دولت ترکیه زوری لی عراقی دکه که وان دواران لی بکه وان دواران بلند بکه نا 205 کیلومتر چه بیه اما اوی حتی 500 کیلومتر جی چه بکه yani سینور دنابرا عراق روجاوای کردستانی ده تبعی عراقی بخاصی 605 کیلومتر هه اب حمید بیوره چه کرن yani biryardane ve diyar çekin. Naha hevanno mesele İran'ı mesele ki pir gringe. Her cara ku ez fırsat dibînim behsa wan dikim. Roja ku genç û ciwanên me keçi xortê me li İranê ney darvekirin ew roj tune. Naha grevekî birçîbûnê hatiye dest pê kirin. İnsan devê xwe didurin, insan xwarin naxwin.
انسان محو بونه دوان زندانان ده بفکرن جی زندان کجبو 1000 کسی هاتی آوا کرن تیده 10,000 انسان هاتنه کم کرن بلکه 10 زده به 5 یعنی 5 قاطع کپاسیته یا انسان ده زندان ده هاتنه کم کرن خوارن و خوارن قریجی هیجین پیسی ترس پانیک دست سرکرن حق وان مثلا حق گرتیان هیا مالباتی خوره هفدیتن پارێزەری خوره هفدیتن تو تشتێکی تونه yani zulmeki mutlak anha hakime le İran'e le zindanê İran'ê. İja dewarin dewa nekin ku hem dewletên xêrxwas êrişê ser İranê bikirana ew rejima despot hilweşandana milletê İranê azad biya milletê Kurd azad biya di nava hev de ji xwe re bijiyana mîna însanan mîna însanên medenî ew jî bibana xwedî heqê sêyahetê ew jî bibana xwedî heqê ku karibin debara zarokê xwe bikin birçîbûn gelekî zêde biye ev hemî ji bo çi ye îhtiras yani dewleta rejima îro ya li İranê dixwaze serpiyan bisekine ya çima serpiyan tu hebî çi tu nebî çi tu çima mehkûm dikî milletê İranê ew qasa hevan no ez heman nûçê bixwînim pêşî paşê em şîrove bikin li dijî zêdebûna îdaman beşek ji girtiyên girtîgeha Qizil Hîsarê ya li bajarê Kerecê yê Îranê 4 rojin di greva birçîbûnê dane girtiyên li İranê di greva birçîbûnê dane hinekî wan lêvê xwe dûrtine girtiyên di grevê de di peyamekî de dibêjin nêzîkî 1500 girtiyên li girtîgeha Qizil Hîsarê cezayê îdamê li wan hatiye birîn daxwaz dikin ku bi cîhanîna cezayê wan were rawestandin Rêxistinên mafê mirovan vîdyoya greva girtiyên di girtîgeha Qizil Hîsarê de belav kirine ji zarê girtiyan ragihandiye ku roja çarşemiyê komîteyekî rêxistina girtîgehên İranê çûye serdana wan û daxwaz ji wan hatiye kirin ku dev ji grevê berdin lêgirtiyan ji wan re gotiye heta ku soza rawestandina cezayê îdamê ji wan re neyê dayîn ew dew ji grevê bernadin ev grev di demekî de ku doh sê girtiyên Kurd ên xelkê Kuh Deşta Loristanê hatin îdam kirin navê wan çi ne Seced Hatemî Mecîd Hatemî Emîr Reza Qubadî li girtîgeha Qizil Hîsarê hatin darvekirin niha ev her sî kes berê cezayê îdamê li wan hatibû birîn roja duşemî ji bo bicîhanîna cezayê wan ew veguhestibûn jorên takekesî yani ew jî îşkenceyekî pir ecêb e bifikirin cezayê îdamê li we tê birîn haya we jî tunê hûn kengê tên darvekirin rojekî gardiyan tê we dibe dixe hûjreyekî takekesî ji bo yek kesekî hûn fehm dikin ku sibê êdî hûn ne li heyatê ne xewnê we xeyalê we hevcî hemû nîvco dimînin xwediyê vê kaînatê mafekî dabû we yek şansekî wê jiyanê hebû li vê dunyayê lê dewlet ew mafê ku Xwedê daye we ji we digre yani ecayîb tiştekî ye mesela xweza mafekî dide we ji bo bijî organên te bedena te mejiyê te li gorî ku xebitîn dibe ku heftê sala bixebite dibe heştê sala bixebite heta ku bedena te têr kir normal heqê te heye tu li vê jiyanê bijî bê qeza bê bela dewleta İranê li dijî Xwedê derdikeve heqê ku Xwedê daye ji wan digire û bi xwe dikuje mesela veya küfr e veya kafirî ye veya zulm e çima ji bo menfaetê dewleta xwe çi kiriye wî xortî bi İsraîlê re dibe ku ketibe tekiliyê ya pêdiviya İsraîlê bi ajanê nava te heye niha teknolojî pêş ketiye muxbirî êdî newekê berê ye niha yani pir ecêb in yani niha êdî ajantî jî muxbirî jî newekê berê ye dewleta İranê
insanên muxalîf digire ji holê radike. Biriya wî kesî hûn zanin çi dike? Tirsê di nava civakê de belav dike. Yani ew jî zane ku ew xort esil ne sûcdar e. Bi kuştina kesekî dixwaze tirsa xwe belav bike. Otorîteya xwe saz bike. Veya edetê wan e. Zemanê berê hevanno ez behsa salên 1800 dikim. Di dema mehkemeyên Engîzisyonê de di nava van xrîstiyanan de jî eyn wisa bû. Yani nedêrin aniha mesela modernîzm çêbiye, pêşketin xuya dike, demokrasî rûniştiye li Ewropayê, zemanê berê li Ewropayê eyn wekî Îranê bû, hovtir bû. Mesela di encama mehkemeyên Engîzisyonê de ew ê ku di encama qanûnên xrîstiyanîzmê de dihatin Katolîk giranî dihatin mehkemekirin, êwan jî pêşî dar vedikirin, paşê bedenê wan diqelişandin, perçe dikirin, li ereba swar dikirin, di nava bajar da gund da digerandin ji bo ku xelk bibîne. Wa bêriya darvekirinê jî bang li xelkê dikirin, kincê xwe herî xweşiklî xwe kin, weke festîvalekî werin sêra wî kesî ku tê darvekirin. Yani bi şiklekî teatral pêk danîn. Veya edetê wan e. Mesela insanên olperest dibe ku Katolîk bin, dibe ku Şîa bin, Sünnî bin. Mesela Daeş Sünnî ye, İran Şiî ye. Wanê Ewropayê ku pêk anîn mesela Katolîk bûn. Mele me ji protestana tiştekî nebîstiye heta niha. İnsanên radîkal dîndar yan jî olperest dikevin nava faaliyetên wisa dijmirovî, bêexlaqî. Heqeten. Piştî ku bandora olê xilas bû li ser welatên Ewropayê, medeniyet bêtir pêşket, sîvilîzasyon pêşket. Niha ceza îdamê li Ewropayê nayê pêkanîn. Tişta herî zêde em rexne dikin, em dibêjin ya zêde kapîtalîst in. Tamam, hûn ê bibêjin ev însanên welatên Ewropayê di nava xwe de dî kuştin pêk nayînin, şer û pevçûnan pêk nayînin nava xwe de, têra xwe jiyan, şerê yekem yê cîhanê 20 milyon însan, şerê duyem yê cîhanê 7 milyon însan, mirovan hevû di avet firûnan, şewitandin, hevû dikirin sabûn. Tamam. Hûn ê bibêjin îro digel ku şer rawestandine jî êdî ji bo xatirê pere hevû di nakujin ama diçin welatê cîhanê, diçin Afrikayê, diçin Latîn Amerîkayê, dagir dikin. Mêtingeriyê pêk tînin. Mêtingeriyê yani dimêtin yani. Ji wan dixwin. Dewlemendiyê wan ê ser erdê bin erdê digirin tîn û welatê xwe. Şeran derdixin. Rast e. Beşekî karakterê kapîtalîzmê de ew heye. Yani ji bo qezencê dikarin du dewletan berhev bidin. Yani ew jî ê ku wisa difikirin jî qismekî mafdar in. Yani mesela ez aniha nakevim parastina welatên Ewropayê. Welatên ku li pêk kapîtalîzmê biçe, yani pere ji xwe re bike îlah, dikare du welatan berdehev. Mesela ji bo wî ji Kurdan re dewlet naxwazin. Tim problem dixwazin hebe. Veya ne propaganda ye. Maalesef. Mesela niha em li Orta Ewropayê ne di nava xwe de demokrasiyekî pir ecêb baş pêk tînin. Mesela em jî li Ewropayê ji wê demokrasiyê fayde dibînin. Aniha ji Konseya Rêvebir ya Swîsrê re ez dikarim her tiştê negatif bibêjim. Dikarim heta da wî rexne bikim. Kesek nayê destûnekê girê nade nabêje hepsê. Mesela ew azadî heye. Lê çi dikin? Dişûna ku werin zextê bidin ser min, ji bo xatirê pere çavê xwe ji cîhanê re digirin. Ji bindestiyê re, ji zilmê re digirin. Mesela ew Swîsreyê ku min nabêje hepsê, hêvî dikim dengê min neçe wan, dikare çi bike? Mesela dikare însanekî min e Tayyip Erdogan bi milyaran perê wî bîne vê derê bavêje bankayên taybet. Mesela jê fayde bibîne. Ama ez rabim aniha ji dê hezarî zêdetir, yani 50,000 euro ji derekî yan jî frank ji derekî bînim bixim ser hesabê xwe, roja din wê banka telefonê min bike. Te ev pere ji ku anî? Were hesab bide. Ka çiqas spiye çiqas reşe. Ji kîjan bankê hatiye? Te çawa qezenç kir? Hesab ji min dixwaze. Ji her kesê sivîl dixwaze.
ama ji Tayyip Erdoğan naxwaze. Eger ji milyonan zêdetir be perê we Swîsre hesabê wî nake. Yani çavkaniya wî napirse teşkoaniye. Ha, ew Swîsre nizane Tayyip Erdoğan ji xelkê diziye. Ji dewleta xwe diziye, ji miletê xwe diziye aniye xitiye vê derê. Zane. An dengê xwe nake. Ez durûtiya kapîtalîzmê ez behsa vê dikim. Eger ne wisa be ez ne dijî kapîtalîzmê me. Ez ne dijî van welatan me. Ama pere ê ku pere ji xwe re dikin îlah exlaq li cem tune ye. Tî bîra we beriya demekî me gotibû çi dikî bike bila tê de exlaq hebe. Mesela YouTube çê dikî bila tê de exlaq hebe. Nebêje sırf ji bo hêjmara temaşevanê me zêde be her cure provokasyonê tevdanê ez çê bikim. Şiddetê ez teşvîq bikim. Mesela icap nake ji ber ku alî wê exlaqî kêm dibe wê demê. YouTube exlaq. Mesela kapitalizm jî wisa ye. Tu wextê dixwazî pere qezenîş bikî ji bo xatirê qezencê icap nake tu hemî bê exlaqî pêk bînî. Ev e mesele. Diplomasiyê de wextê ku tu diplomasî dikî ji bo derxistina şeran neçe diplomasî neke weke Hakan Fidan. Mesela Hakan Fidan sırf ji bo derxistina şer diçe diplomasî dike. Tayyip Erdoğan sırf ji bo piştgiriya milletên Avrupayê Amerîkayê bigire li hember Kurdan diçe diplomasî dike. Halbuki diplomasî ji bo rawestandina şeran e. Ji bo lehevhatinê ye, ji bo aştiyê ye diplomasî. Tayyip Erdoğan, Hakan Fidan dema diçin Amerîkayê dibînin, welatên Avrupayê dibînin, dibe ji wan re bibêjin ya werin pergalekî çê bikin em çawa bi van Kurdê me re em li hev bikin em bi hev re bijî. Yani heq hukuk maf çi ye? Rê nîşanê me bidin. Çareseriyek. Normal şertan da dibe ev be hevanno. Îcar di karê mirova de exlaq kêm be wê demê nabe. Ew karê ku tu dikî xirab e. Kapîtalîzm tê de exlaq hebe baş e. Exlaq tune be xirab e. Yani de her beşî hayatê de wisa ye. Kurdistana rengîn binêre ez nivîsete danîm ser ekranê ji te bêjim. Mesela tu dibêjî apo çima pêxembera rexne nabe. Tamam mı? Mesela ev halbuki tiştekî şaş e. Uzan çima şaş e. Binêrin. Niha şagirtên Rêzdar Abdullah Öcalan hene li derve. Milîtanê wî hene, hevalên wî hene, hezkiriyê wî hene. Baş e? Ev însan wextê ku nikaribin bersiv bidin hin derdoran wê demê çi dibin, çi dikin? Sert dibin, asabî dibin, hêrs dibin. Halbuki Öcalan însanekî bi qasî xwe fîlozof e. Rêberê Kurdan e. Hûn ê bêjin beşekî Kurdan. Temam bila mîna we be. Rêberê rêxistina xwe ye. Wextê ku 30 salî bû dibin emrê wî de 10,000 însanê çekdar hebûn. Şervan bûn mesela. Hûn 30 salî ne. Ka hûn dikarin birayê xwe jî îqna bikin. Na. Ha divê merov heqî wî bide. İnsanekî jîhatî ye. İnsanekî ne ji rêzê ye. Wê demê çi ye? Wextê ku siyasetê dike, karekî dike, tu dikarî rexne bikî. Ama rexneyê te dibe di asta wî de bin. Raporekî binivîsîne, mesela ji rêxistinê re bişîne, raporekî binivîsîne ji wî re bişîne, rexneyê xwe li gorî pîvanên akademîk binivîsîne, mesela. Dibe tu hinekî ji meseleyan fehm bikî. Dibe tu bikaribî siyaseta navnetewî analîz bikî, jê re bişînî. Tu siyaseta navnetewî analîz bike, mesela sosyolojiya Kurdan analiz bike û paşê jî tiştê baş û xirab ji nav hev derxe, ez behsa wî dikim. Weke tezekî amedeke bişîne pêşiya Öcalan. Ka ew ê te pîroz bike yan na. Ha tu viya bişînî ji hin milîtanê wî re ew ê fehm nekin, ew ê dîn bibin. Ama hin milîtanê wî jî hene ew ê gazî te bikin, ew ê ji te re bêjin mala te ya ve gelek spas dikim. Ev rapora te wê pêşiya me veke. Te fehm kir? Yani dibe merov tiştan di cîş de bike. Mesela ana tu rabî ser medya civakî herî bikevî tweetê bibe wajwaja te na apoha kir nizam çi kir. Veya ne cî ye, ne xweş e. Ne rêbaza wî ye. Wê demê çi dibe? Li hember gotina te gotin çê dibe. Kes li te godar nake. Dibe merov gotina xwe li cî rast bike. Binêrin.
اجوارا تشتکی بیجم بلکی از به عمر چوه مزنترم جی هم بزانه بن کو گوتنا و ناگیجی آدرس خواه گوتنا خواه نبیجن نه چن ده تویتر دا ده اوده آنده گوتنین کو ناگیجی آدرس خواه فایده وی چی نابه نبیجن مثلا از آنها ویدره ده یوتیوب خدا حتی بی از دکارم پارتیا کارکرین کردستانی رخنه بکم پیشنیاز بکم ها اوی درکه بجمرا بیجن یا تچما نوا خلکی دا افتش گوت تمام ام قیمت ددن گوتنی ته لی خوازی ته باوی که نویسکی و که راپور ته بشکل که بیگه هندامه بلکه هنه ته ده آگاهی که امجه فایده ده بینن هنه خوازی ته بیگه هندامه باشتر بو چما تو نوا مدیا جواکی ده بیجی بلکه دجمن ته گودارد که بلکه هن آگاهی که امنا خوازن دجمن پی بحثه هنه وکو تره یعنی ریباس پر مهمه ریباز پر مهمه وقتی که تو ریبازا خواه شاشل بجیری گوتنا ته ناگیجی آدرس خواه گوتنا ته ودمه معنوی نامینه چه قصد گوتنه راست بنجید بیش ما مثلا گوتنه راست شی گره جیوی هبه جیوی نبه نابه tiştekî hat bîra me ez paşê ji we re dibêjim. Mesela pis çi ye? Mesela qirêj pis. Pis çi ye mesela? Ez ji we re bêjim çi ye? Em ji wê derê hatin vê derê. Mesela pis. Tiştekî pis e veya. Tiştekî ku wê saniyê de wê deqê de divê nel wê derê be ew pîs e. Tamam. Mesela aniha perçekî birinç li vê ser ewa me be navê derê. Perçekî birinç li vê derê be vaya pîs e. Ne? Çima pîs e? Ji ber ku ne cîwî ye pîs e. Ew birinç li ser xwarinê di tebaqa me de pîroz e mesela. Tiştekî pîroz çawa dikare bibe pîs? Mesele ew e. Mesela viya min derekî de ditibû pir bala min kişandibû xweş bû kêfa min jê rahatibû. Mesela porê diya te pîroz e ne? Tu çi destê xwe dî porê diya te yan jî porê evîndara te yan jî evîndarê te. Ji bo te tiştekî pir bi qîmet e sembolîk e. Ew por li ciyê xwe ve pîroz e. Pir xweş e. Ama ew por di nava xwarinê de be dibe pîs. Çünkü ne cîwî ye. Tiştê wisa yani ez dixwazim ez werim fehmkirin vî aliyê de. Mesela gotin jî aynî wisa ye. Dibe gotinê te pîs nebe. Ciyekî maqûl de. Mesela di konferansekî de biaxife. Di civînekî de biaxife. Berê ku biaxivî sentez çê bike. Gotinê xwe li hev bicivîne. Werhasil. Mala waya be. Ez bar dikim ez hatim fehmkirin. Hevanno. Ev mesele iqdamê ez hema zû bi zû bixwînim. Me tiştekî xist navberê. Wisa şîrovek ket navberê. Ev grev di demekî de ku sê girtiyên Kurd hatibû îdamkirin di wê demê de pêk hatiye. Niha hevanno. Mesela girtîgeha Qizilhîsarê li Kereceyê girtîgeha herî mezin ya Îraniyê girtîgeha dikeve parêzgeha Elbirzê ew jî girêdayê Tehranê ye. Ji bo 5,000 girtiyan hatiye çêkirin ev zindan li belê aniha hala hazir bi qasî 20,000 însan tê dane. Rêxistina efî ya navnetewî Amnesty International daxuyaniyekê belavkiriye da zanîn divê welatên endamên netewên yekbî ji bo ku ceza îdamê were rawestandin zext û zorê bidin ser Komara İslamî ya Îranê. Amnesty ragihand ku bi salan e berpirsên Îranê hewl didin îdamkirina bi sedan kesan wekî tiştekî ji rêzê asayî nîşan bidin. Lê ev kiryara hovane ya li dijî mafê jiyanê nabe bibe tiştekî asayî. Amnesty International bangê hemû endamên netewên yekbûyî kir. Bi daxuyaniyekî zelal, bi hêz, bi diyalogê li gel Komîteya Taybet ya Îranê helwestê nîşan bidin. Ji Îranê bixwazin ku bi lez îdamê rawestîne. Cezayên ku hatine birîn jî betal bike. Amnestyê dawiya havînê di raporekî de ragihandibû ku Îranê tam di 9 mehên dawiyê de îsal zêdetirê 1000 kesî îdam kiriye.
دناوا نه مهان ده 1000 کس ji hêjmara kuştiyên şeran jî girantir e. Serokkomara Îranê doh yasaya tundkirina cezayê sîxoriyê xiste mergetê. Li gorî vê yasayê her cure hewleke hevkariye ya bi İsraîlê, Amerîkayê re yan jî bi welatekî û komekî dijberê Komara İslamî re cezayê wî îqdam e. Binirin. Yani alaqa van dewletan bi İslamê tune ye. Komara İslamî ya Îranê, Komara kufrê ya Îranê ji bo menfaeta dewleta xwe dikare mafê ku Xwedê daye însanekî jê bigire. Mafê herî pîroz ê ku Xwedê dide însan mafê jiyan e. Di vê naberê de fermandarê Husyan di êrişekî İsraîlê de hat kuştin. Husyên Yemenê ên nêzê Îranê ragihand ku sererkanê wan di êrişekî İsraîlê de hatiye kuştin û gefa tolhildanê li İsraîlê xwariye. Ew jî mehkûmê tunebûnê ne. Ev Husyên Yemenê. Yemen ji birçiya dimire. Radibin êrişê İsraîlê dikin ya. Ma wexta êrişa İsraîlê ye. 5000 zarok nihal ber mirinê ne. Ez dibêjim çi 5000? 5 milyon ya. Yani. Di dema agirbesta şerê li Xezayê de Husyan gelek caran êrişê hedefên İsraîlê kiribûn, keştiyên bazirganiyê yên li deryaya Sor ji xwe re kiribûn hedef. Di daxuyaniya Husyan de hate gotin ku Xemarî ew fermandarê wan li gel hevalê xwe li gel korê xwe 13 salî hatiye kuştin lê tam tarîxa êrişê beyan nekiriye. Artêşa İsraîlê ragihand ku baregeha sererkanê Husyan ya li Sanayê yek ji hedefên êrişê mezin yên esmanî yên İsraîlê ne. Wezîrê Parastinê meha Îlonê de çêbû. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê İsraîl kat doh di parvekirina xwe ya li ser X'ê de ragihand ev kesê ku em behs dikin Xemarî fermandarê Husyan ji ber birînê xwe miriye. Di êrişeke dawiya meha Tebaxê de birîndar bibû. Di aynı êrişê de Serokwezîrê Husyan nîvê kabîneya wî hatibûn kuştin. Ew meha Tebaxê de. Na Husî kî ne hevano? Husî alîgirê Îranê ne. Beşekin ji eniya berxwedanê ya Îranê li dijî İsraîl û Amerîkayê di dema şerê Xezayê de êrişê berjewendiyên İsraîl û Amerîkayê kiribûn. Mesela ev hêza xwe ji ku derêtînin? Binêre. Di dema êrişê xwe de 758 operasyonên eskerî pêkanîne li hemberî İsraîlê. 1835 mûşek dron bikaranîne li hemberî İsraîlê. Ecayîb çek û silahê wan hene. Ji ku derêtînin? Ya ev însan nizane xwarin bixwin ya. Ew xwesa çek û silah ji kîjan dewletê digirin? Yani mirû dikeve şipê, mirû dibêje gelo Amerîka dide wana. Yani İran nikare ew xwesa çek û silah ji wan re bişîne. Na. Donald Trump ragihand ku ew bi serokê Rûsyayê Vladimir Putin re bi telefonê xifiye li hev kirine ku ji bo dawîanîna şerê Rûsya û Ukraynayê li hev bicivin. Baş e. Ka Trump çi dibêje evan? Ji ber serkeftina mezin ya aştiyê ya li rojeta navîn dibêje Putin pîrozbahî li min kiriye, pîrozbahî li Amerîkayê kiriye. Yani Putin jî re gotiye bravo. Ez bawer dikim Putin henekê xwe pê kiriye, Trump fehm nake. Putin acayip insan e. Serokê Amerîkayê da zanîn wan li hev kiriye ku şêwirmendê wan ên payebilind hefteya pêşiya me li hev bicivin. Dibêje civînên destpêkê yên Amerîkayê wê ji aliyê Wezîrê Karê Derve Marco Rubio û kesên din ve werin birêve birin. Piştî civîna şêwirmendan ew ê çi bibe? Trump û Putin ji bo vî şerê bêrûmet ê di navbera Rûsya û Ukraynayê de bi dawî bînin, ew ê biçin Budapeştê, paytexta Macaristanê. Ew ê li wê derê bicivin. Yani şerê ku ev 3 salin dewam dike li Ukrayna weke şerekî bêrûmet pê nasê dikin. Trump ê ku da destpêkirin Amerîkayê bû, welatê Ewropayê bûn. Di serê welatê Ewropayê de jî Almanya hebû. Almanya pir sor kir meselê. Yani bê sebeb şer derxistin, aniha jî dixwazin wî şerê bi dawî bikin. Ama tiştekî balkêş heye, binêrim ji were got Putin henekî xwe pê dike. Putin jê re gotiye em vî şerê bi dawî bikin, were Ukraynayê pere heye. Ka em hinekî qezenşikin. Em çima şer dikin? Em qezenşikin gotiye. Trump vê sibê bi serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî re jî ew ê bicive.
yani piştî çend saetê din yani serê sibê ve li ser axaftina bi Putin re guftûguyan bikin. Ka Putin re çi axifiye ew ê transferê wî derê bike axaftina. Trump diyar kir ku ew li ser bazirganiya Rusya, Amerîka ya piştî şerê Ukrayna jî axivîne. We dît yani Putin jê re gotiye em şer nekin, em ji xwe re nava xwe de bazirganiyê bikin, ticaretê pêş bixin. Ez bawerim bi pêwendiya telefonê ya îro re pêşketinên mezin çêbûn dibêje Trump. Hevan no hûn zanin zimanê Kurdî pêşxistina zimanê Kurdî yek ji armanca me ya serekê ye. Me ji were gotiye dîsa dubarê bikim vê derê em ranabin tenê agahiyan berhev nakin nayînin ji were parve nakin. Elbet ew jî xweş e. Ez hêvî dikim li gor dilê we be. Ez hêvî dikim awayê pêşkêşkirina nûçeyê me li gor dilê we be. Lê yek ji armanca me ew e ku em urf û adetekî axaftina Kurdî bicih bikin di nava malbatê me de. Li Ewropayê dibe, li Bakur dibe, li her derê dunyayê dibe. Em dixwazin vê adetê pêş bixin. Îja heval dilbar wê rojê mîvanê min bû, mixabin bi dîmen nekarî tevlî bibe, bi telefonê tevlî bû. Niha komxebata wan hebû, ew komxebata wan du roja bi dawî bîye, ka em binêrin behsa çi kiriye. Komxebata stratejî û polîtîkayên ji bo têkoşîna zimanê Kurdî jê re dibêjin, bi xwendina encamnameyê bi dawî bû. Di wê encamnameyê de hate destnîşankirin, encamname bilêvkirina wî zehmet be jî yani biryarên ku di encama civînê de hatine girtin, hevalê me zimanzanê me jê re dibêjin encamname. Kelimeyek nû çêbîye hevalna. Eger hûn nizane bijî nexeme. Endamê Komîteya Amedekariya Komxebatê heval dilbihar metna kurmancî xwendiye. Ez hema zû bi zû bixwînim dibêje çi? Daxwaza me ya sereke ev e. Ev halên sereke yên mijara statûya Kurdî, perwerdeyiya bi zimanê Kurdî, azadî serbestiya zimanê Kurdî ya li hemû xadên jiyanê ye. Ji bo aştiyeke mayînde, ji bo civakeke demokratîk lazim e ev yek pêk were. Gelê Kurd jî bikare be baweyekî serbest li her qada jiyanê bi zimanê xwe xwareyxistin bike, li hemû qadan bi zimanê xwe bijî, ev ji bo me Kurdan xeteke sor e, xaleke jê nevegere. Divê hemû qat, sazî, partî, dezgeh, pêkhateyên ku li ser navê Kurdan pêşengiya têkoşîna azadiyê dikin. Li ser bingeha stratejî û polîtîkayên xwe yên xweser, ên ji bo parastin û pêşvebirina zimanê Kurdî, bi hişmendiya ku azadiya zimanê Kurdî di destê me de ye, mekanîzmeyên xwe yên pêwîst saz bikin. Li gel xebatên navxweyî ên ji bo Kurdî, plansaziyên taybet çê bikin. Pir mühîm e ev gotin dibêje. Dibêjin bi hişmendiyekî wisa bixebitin, azadiya zimanê Kurdî di destê me de ye. Ne di destê dewleta Tirkiye de ye. Niha em bi sedan kes werin cem hev, em hemî bi sedan YouTubeê wisa çê bikin, welatê xwe bikin dibistan, dewleta Tirkiye çawa dikare pêşîl me bigire? Ne mümkün e. Hemû însanên ku dibêjin ji ber qedexeyên dewleta Tirkiye em nikarin Kurdî pêş bixin, qusûrê ne nêrin hûn rast nabêjin. Ne wisa ye. Ne wisa ye. Li bajarên Tirkiye jî komelê me dikarin dibistanên Kurdî ve bikin. Hevan min. Ez hinek li peyamê we binêrim, ev daxuyanî ji ber ku dirêj e, ez yani we fehm kir encamnamê de kêm zêde çi tê gotin, îjab nake ez vê derê hemî rêz bikim. A muhîm ew e, di her qadê jiyanê de Kurdî bibe zimanê sereke. Were axaftin. Rojekî din ez ê vê encamnamê hemî ji were bixwînim, wekî vîdeo parve bikim. Ez qîmetê didim vê xebatê ama îşev em westiyan e, yani îjab nake ez hemiyan bixwînim. Gelek tekstê me êdin jî hene, meqalê min hene, dikarim dixwazim ji were bixwînim. Ecibandin dibêje Mustafa Koyîm. Ka beecibînin ya. Wextê ku merû beecibîne, fayda wî çi ye ji YouTubeê re hevan? Yani YouTube, algoritma YouTube'ê videoya me dibe pêşiya her kesî. Yani videoya me biçin pêşiya her kesî hevan. Fayda wî ji min re heye, erê rast e, ama fayda wî ji miletê Kurd re jî heye. Werin em faydê xwe bikîn yek. Tişt nabe.
Yani nebêjin fayda Kurdan tê de heye ama ji bo ku fayda vî camîrî tê de tune be em fayda Kurdan jî nebînin. Ne wisa ye? Ne wisa ye? Fayda min tê de hebe çi zerera we heye? Bile hebe, tişt nabe. Ma em jî fayda bibînin. Yani 30 sal em di çapemeniyê de dixebitin. Yani qet nebe kanalekî me taybet hebe, kanalekî me azad hebe, em xwe tê de xwe îfade bikin ma dunya xira dibe. Me ew qasa bi çi dibêjin? Bi dilsozî me xebat kiriye. Dildarî, dilsozî û çi dibêjin bibêjin. Yani bi riza dilê xwe. Yani ne me berdêl merdêl nexwestî yani di xizmeta xwe ya 30 salan de. Çima berdêl bixwazî? Tabii ki mirov dixwaze sazî û dezgehê mirovan îdara mirovan bikin. Mirov rehet bixebite. Mirov neçelpê karekî din negere. Dawiya de em dibe em debera xwe bikin yani bi şiklekî. Ama milletê me milletekî wisa ye mesela nav fikire ku însanê ku jê re xizmetê dikin çawa debara xwe dikin. Yan jî belkî dibêjin ya tevgera me 40 sal e heye me têra xwe alîkariya aborî daye tevgera xwe. Çi ji destê me hatiye me kiriye, me perê xwe daye, ewladê xwe daye, wexta xwe daye, em tevlî serhildana bûne, me têra xwe kiriye. Nêrînekî wisa jî heye, ew jî rast e, rast e. Ez behsa nesla nû dikim. Yani ew tiştê ku hûn dibêjin, tiştê ku hûn difikirin, ev e, nesla salên nodî ye. Her tiştê xwe dan, rast e. Ama ev ciwanên me yê îro yê ku piştî salên 2000 hatine dunyayê nakeve nava wan. Fedekariya wan kêm e. Di meş û mîtîngan de, di çalakiyan de hebûna wan niha pir kêm e. Ez dibêjim qey mirov zimanekê din peyda bike ji bo xîtabê wan bike. Her tevgera ku nikare bi xîtabê nesla nû bike, mehkûmê têkçûnê ye. Her youtuberê ku nikare bi xîtabê ciwanan bike, zarokan bike, mehkûmê têkçûnê ye. Ji ber vê yekê gêncin û ez dixwazim hûn min bişopînin. Ez jî dixwazim xîtabê we bikim. Ez dixwazim zimanê we biaxivim. Ez dixwazim mîna we bim. Salê me jî wekî heve ama tişt nabe. Û çi dibêjin ez xatir ji we bixwazim hevano? Yan ez li mesajê we binêrim. Îka we tiştek nenivîsîne çi bêjim? Tu dixwaziya Remezan Kerîm davet bikim? Tamam. Rewşa Sûriyê tamam. Erê hêvî de we ne? Hêvî de we. Kava Urmiye mamoste merheba bixêr hatî. Min nû fer kir tu hatî. Hêvîdarim tu baş î. Kamîl Tekdal tu çewanî? Halê te çawa ye? Hûn tev bixêr hatin. Salih Filîzcan. Tu însanekî pir bi qîmetî. Zekî Gül jî pir camêr e. Mamoste merheba. Ya herkes camêr û canîk e ama ez dibêjim hejmara hevalê jin ku li me temaşe dikin heqeten kêm e. Ez vê derê de nabînim. Temam heyat heye, delal heye, kesî din hene ama dîsa kêm e. Kêm e. Malî ajîbter heye. Ez nabê hemiya nexwînim li me biborin. Temam. Ew xwaz bes e. Yani îro bi giranî meşxula sohbet kir. Yani sohbeta bu ara ez hez dikim. Ya rastî ez dixwazim maqaleyan jî bixwînim. Hin tiştên ku min nivîsîne ser hin tiştan ew wisa nivîsê min mane. Pirsin tune mana bixwînin jî ji ber van pêşketinan. Mustafa Koyun merci beaucoup. De hadî. Em jî biçin hin tişmiştan bixwin birçîne. Mala we ava here bin. Dem baş silav.